جبو جنكي جو جبو مافي خو تكوشين ديكي جبو دوزا خو تكوشين ديكي يعني erkekî hin zîdetir giran dike sermelê wê nade. Taybet dema got hin zîdetir dayîk be. Ji bo wê na yani çawa yani hinekî cudahiya me û meselen karmendekî bêjin dewletê ya mozifekî dewletê heye. Yani em wek rêxistinên jin dema me ji bo doza xwe, ji bo mafê xwe, ji bo azadiya xwe dest bi tekoşînê kir. Yani hin zîdetir çawa ne wala çend saeta ez ê derve kar bikim yan meselen ji vî wextî heya vî wextî ez ê vî wextê xwe bidim vê xebatê. Ev yani xebatên rêxistina jin yani çawa kengî bêxwestin li ku bêxwestin çawa bêxwestin gerek tu jêr hazir û amade be. Ji bo vê na yani bi rastî yani em karin bêjin erkekî pir giran e di navbera dayîkbûn û xebatên got yani wek tu bêjî ji bo rêxistinbûna jina ji bo avakirina jina. Mok dayîkê destpêkê zaroka min ê biçûçik dema destpêka şoreşê dest pê kir ji xwe ez 2011 resmî yani fermî tevlî xebatên yekîtiya star bûm. Di konferansê çaremîn yê got li Efrînê hat li darxistin yani kongrê çaremîn yekîtiya star bûm. Di wê kongrê de ji xwe me erka rêvebirtiyê yani wek berpirsiyara yekîtiya star li bajarê Qamişlo girt.